My name is Vasudha Tyagarajan. I'm a law student actually. Navê min Wasuda Tiyakrac e û ez qutabiya yasayê me ya êkê. Hez dikim supasiya te bikim li ser pêzanînên tu bo me dibêjî li dor tîrorê û îslamê. Pisyara min ew e, hizra te çi ye bo zêdebîna diyardeya hejmarên rêkxirawên tîroriyên binyat îslamî û navê îslamê şer dikin? Û te got ku îslam dijî kuştina jin û zarok û dan emran e û teqînên rîddin dibin egerê kuştina jin û zarokan. Evê xwişkê pisyareka gelek ciwan kir. Egerê zêdebîna hejmara rêkxirawên terorîstî çi ne nav misilmanan de û çendîn teqîn rû didin. Bi taybetî îslam dibêjit, çênabit bi çî ku jinik bên kuştinê. Eva pisyareka gelek baş e. Dubare vê çendê dê bêjin ku min bi çavê xwe kes nedîtiye ku sed ji sedê bêjinê tîrorîst. Belê ez dişêm egerekê meqûl û bersiveka mantiqî û eqlî sebaret bi duristbîna wan rêkxirawa pêşkêş bikim. Jimare yek, Bi rastî hindek mislimanên bê tawan diên tohmetbarkirin û ji wana jî hindek jî ji mislimana li ser rêka rasta îslamî nînin. Mebde û prensîpên Quranê cibecê nakin. Ev ya di hemî komelgehan de hey. Yekem tîrorîst mêjûa mirovatiyê de kî ye? Hitler e, 6 milyon cihî kuştin. Anku wesan e, divêt ez lomey mesîhiyetê bikim? Hitler mesîhî bî? Ez neşêm bêjim Hitlerî 6 milyon cihî kuştin ji ber ku mesîhiyetê ferman li wî kiribî û bi wî karî rabibit. Eger em hemî rêkxirawên terorîstî kom bikîn, min gumana hey ku hejmara kuştiya nagihet 6 milyon kesan. Her wesa Mussolini ku ew jî mesîhî ye, ewî jî bi hezaraha bê tawan kuştin. Belê ev e mana wê çendê nageyînit ku ji ber vê tawanê gileyî ji ayînê mesîhiyetê bikin. Ji ber hindê renge kesên xirab hebin di komelgehê de û bêjin xwe em misliman în, belê ew xelet in. Renge ew komelên têrorîst berî hîngê azar dabin. Eger tu pisyarê ji min bikî, Boçî hindî şerî nakin bo bi destveînana azadiya welatê xwe? Erê, hindiyek heye ku bo azadiya hindê şerî biket? Nexêr. Belê, berî bi sedan sala hindiya şer bo bi destveînana azadiyê şer dikir. Paşî tu dê pisyarê ji min kî bira, Zakir boçî berî sedan sala hindiya şer dikir bo bi destveînana azadiyê? Çunku berî sedan sala Berîtanya hind dagîr kiribî. Eve ye egerê hindê ku xelk bo bi destveînana azadiyê şerî dikin. Evro dagîrkirina Berîtanya bi domahî kat bît ew mislimanên he dubare dêên îzadanê. Bi rastî wan îza didin. Vê çendê em yê li çendîn beşên cîhanê dibînin, li Filistînê û çendîn cihê dî. Paşê eger em li mêjûyê bizivirîn, dê bo te derkevit ku hindek yên diên îzadan û tedayiya lê diêt kirin, eger kesek nebit li hewara wan biçit. Hingê ew dê penayê bo rêkeka dî bin. Wekî wê rista di Încîlê de hatî ber kîfayet e. Kewate divêt em gileyiyê ji kê bikîn? Gileyiyê li xwe bikîn, em xeletîn ji ber ku em li destpêkê kêşê çareser nakîn. Eger rêkxirawên terorîstê hebin, divêt em bizanîn boçî penayê bo tîrorê dibin. Ev e take rêk e ku em bişên vê kêşê pê çareser bikîn. Ev kêşe bi kuştin û destgîrkirinê çareser nabit. Eger te tîrorîstek kuşt, deh tîrorîstên dî dê peyda bin. Ewa ku divêt em bikîn eve ye ku divêt em egerê wê bizanîn. Boçî penayê bo vê rêkê dibin? Divêt em bigehîn egerê serekî. Me nimûna Filistînê ya hey. Demê Hitlerî 6 milyon cihî sotîn û ji Elmanya derê xistîn. Filistîniya gotê, Kerem kin bi xêr bên, em mirovên êkîn û kerem kin werin nav me. Eve wekî wê ye, bi kesekê bê xudan bêjim, eger kêşek hebit were li mala min bimîne. Piştî çendîn sala min ji mala min derbêxit. Ez jî Pêkolên vegerandina mala xwe bikim û wan bêxwedana ji mala xwe derbixim, tu jî min bi terorîst nav bikî? Ez terorîst im, min bi xêrhatina bêxwedan û lêqewmaya yên kirî û ji layê mirovaniyê ve û min bi birayên xwe yên zanîn û min mala xwe ya bo vala kirî. Belê piştî demekê min ji mala min derbixin û demê min bivêt mala xwe bi dest xwe ve bînim, Dê bêjin min terorîst, loma li kê bikî? Loma li xwe bikî? Xeletiyên me ne, divê bizanîn egerê serekiyê kêşî çi ye. Eger Xwedê gewreyî û zîrekî da me, şiyanên pêkvejiyanê dan me, eger tu li egerê serekî bigerî, tu dizanî boçî kêmeka divêt bimirin? Kî hez dikit bimirin? Kesek dê bêjit dê êm kuştinê, erê boçî dê êkê dî jî digel xwe kujin? Eger tu pisyara pizîşkên derûnî bikî, bo zanîna egerê serekî dê bêjin te, divêt em pisyara wan kesan bikîn ka boçî we dike, boçî xwe dikujin. Behra pitirê ji caran rastî dê bo derkevin. Rastî jî eve ye ku renge ew kes hat bin bêzarkirin û nerehetkirinê, yan jî hindek kes bi rastî terorîst in. Hindek kes xelkê tîror dikin ji ber egerê parey ji ber siyasetê. Xwişka min ez li gel. gel te mutefiq im. Belê ku ewa ez hest pê dikim ku behra pitirê ji wan Misliman bin yan Hindûsî bin yan Mesîhî bin. Dê kardaneka tund hebî. Eger însanî neşiya tehemila wê bêzariyê û eşkencedanê bikit ku bi her rengekê hebit. Bi vî şêweyî pizîşkên derûnî lêkdanewê bo dikin. Ez jî pizîşk im û min pizîşkiya xwandî ku ew kesên he eger tola xwe vekin ev e tiştekî sirûştî mirovatî ye. Kewata çi wel kesekî dikit ku nevê tila xwe bikit êkî û bivê debancê raket? Boçî? Ji ber hindê ku ew tiştê divêt em bikîn eve ye ku egerê serekî bibînîn û pêkola bikîn çareser bikîn. Eve êkemîn rêk e ku pişên terorîsta bi rawestînîn. Hemî xelk dişên pêkve wek bira bijîn.